Şadiya masîgira û rojane bi çûna ser rûbarî şadtir dibît. Şadiya Hekîm jineke temem 28 sal e. Di çar werzên çar salên borî de rojane nêçîra wê bo dahatê xêzaneka mezin li zêy mezin e. Rojane dê me rûbara dê li mal tora xwe re çêkem û dê me rûbara dê binê tu bera pê vekem û dê av me tavê da heta mexrebiya ve bibê me roja paştir dê mîn me derê û heka min li vê şolê û min gelek keyf pê tê û şoleka geleka mandî bîne belê pa min keyf pê tê. Duê hêvar dêm dêm toret xwe xira bedem tinê 18 17 tore nivilayê heta lo yanî xir toret min in tinê dê vedem û roja paştir hej dêhêm dê xira în me derê ku tu ve mal kir pê da ketî û dê be me. Belê rojane dêm toret xwe vedem dê çime nîveka rûbare û eger kev me ya me an çûpê min carekê peqê dê çime layê dike dê wetifê me ve an bêrka min lê vebîtin ya me leşin belê geleka me le me wetifê ji dê me vilayê û Dibêjin li pişta her zelamekê mezin jineka mezin heye lê li pişta şadiyaya masîgir jineke mezintir heye. Ram چونیو هندای جو سری باره هندای جو احتمال لازم بینیم مالو جیان چونیو نبرو پێویست بدبو نبرو چگانیو معنی هبارو چگانیو جار ای بتاوری سردونه که بما که جون دلنیا کرو معنی بخود چت یای معنی والمزة ده بني نافترسين جيان شنگ نافترسين مجامديني میبانه که تو تا دونه چنبی دنیا بده راست علاقه که دنیا بی. Masîgira devera bilê li demê bi dawî hatina karê rojane da dibêjît. Ew gelek mandî dibît lê keyf bi wê mandîbûnê dihêt. Bi rengekê ku her xwaziyare werzê nêçîra masiyan wê mandî biket. Ehmed Zêbarî Dengê Emrîka Nahiya Bilê.